Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana wextê ku Mekkê feth dikin, roja fetha Mekkê hîdî sehabî kêf dikin û wesayîre dene ew li Mekkê bûn wan ji Mekkê derxistin û paşê hatin Mekkê feth kirin. Tam roja kêfê ye. Hazreti Ebubekirê Sidîq diçe bavê xwe tîne ba Hazreti Resulullah. Bavê Hazreti Ebubekir navî Ebu Kuhafe ye. Emrê wî ji 80 derbas bûye, nêzî notiye, her du çavê wî jî hafiz bûne, dinyayê nabîne. Bi milî wî girtiye, wê tîne ba Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Resulullah ku çav pê dikeve, ji Hazreti Ebubekirê Sidîq re dibe, ya Ebu Bekir, te çima wî anî, ez ê biçima balê, ez ê biçima ziyarete wî, Hazreti Ebubekir dibe naxir. Bê ez ê wî bînim, bir ew were ziyarete te dibe. Neyse Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam ji bavê Hazreti Ebubekir re ji Ebu Kuhafe re kelîma şehadetê dibêje, Ebu Kuhafe Müslüman dibe û hinekî nesîheta û tişta ji bavê Hazreti Ebubekir re dibêje. Tabi sehabî li derê pir in, kêfa sehabiya pir tê. Ebu Kuhafe jî Müslüman bû, bavê Hazreti Ebubekir. Dinêrin ku Hazreti Ebubekirê Sidîq digirî. Sehabî dinêrin çiqa çet digirî, sehabî jê dipirsin dibên ya Ebu Bekir îro roja kêfê ye, îro roja ku em coş bikin. Yani bavê te wate aniye ba Hazreti Resulullah li balê, em li kêleka Hazreti Resulullah ne, herb qediyaye, me Mekkê fethe kiriye, tu ji bo çi digirî? Hazreti Ebubekirê Sidîq dibe rast e, îro roja kêfê ye. Rast e îro way bavê min jî Müslüman bû, li ber destê Hazreti Resulullah Müslüman bû. Hazreti Resulullah way waza lê dike. Ji vê rojê xweştir tune ye, rast e. Lê ji xêra mala Xwedê re, ji dêlva bavê min re îro Müslüman bû ku ez kêf dikim. Bira Ebu Talib apê Hazreti Resulullah bira Müslüman bû ku hewqa ji Hazreti Resulullah re miraq bû ku Ebu Talib Müslüman bibe, hewqa mücadele kir. Ebu Talib Müslüman nebû. Jê re pir miraq bû ji xêra mala Xwedê re dêlva ku min kêf bikirina, bira îro Hazreti Resulullah kêf bikirina, bira apê wî, bira şûna bavê min de bira apê wî Müslüman bûbûne. İslamiyet ev e. Hizkirin ev e işte. Niha Fuzulî şairekî bûye, şairekî pir jihatî bûye, qesîdeka wî heye, navê qesîda wî qesîda avê ye. Di wir de tiştekî dibêje. Aşiqê yekî ye, aşiqê vana ku dibêjin aşqê ê pirê wan şair aşqê îlahî ne jî. Em bêjin eger aşqa îlahî, eger aşqa dünyavî dibe dest bûsî arzusuyla ger ölürsem dostlar, kuze eylen toprağım sunun anınla su. Ji ê dora xwe re dibêje eger dibe ku ez bimirim, mezelê min hinda nekin, ku zeman ket arê mezelê min vekin, însananê dibe xweliya, ji wê xweliya min, ji wê xweliya min cêrekî çêkin bi wê xweliyê, wî cêrê avê bidin muhiba min, bira ew cêr û destê muhiba min bigije hevdû. Hewqa ku aşiq e, bi mirinê jî razî ye ku bi wî şekilê bigije muhiba xwe, aşqa xwe. Ku meriv li aşqa sehabiya dinêre ji xwe tarîfa wî nayê kirinê yanî. Ku Resulullah gotiye filan kes gotiye ez dê bavê xwe tev em qurbana te bikin, emrê xwe bêje. Di herbê de sehabiya xwe dane dora Hazreti Resulullah ji goşt mertal çêkirine. Sahabiya nêrte tîr we wê hatiye Resulullah xwe dane ber tîrê. Sahabiya nêrtne wa şûrtê Resulullah milê xwe dane berê, destê xwe dane berê. Gelek sahabî bûya wê milê wan jê bûye, destê wan jê bûye, serê wan jê bûye, xwe ji Hazreti Resulullah re fîda kirine. Ji xwe malê xwe hay hay dane mesela. Îca tebî vana zatê mezin bûn. Heta Ebu Bekir aşerî mubeşere ku hê sax bîye mizgîna cenetê jê re hatiye. Pekî mizgîna cenetê ji wî re neyê wê ji min re were wê ji kî re were mizgîna cenetê. Cenet wisa ne bi rehetiye yanî. Hezkirin jî gere meriv ji dil û can ji hev hez ke ji dil û can. Ne ku wela ez te hez dikim. Ez jê hez dikim hema sakî selawat ez lê nagerim. Sakî selawat 10 cara îşî dikeve aydê min dibe jî ez naqedênim yanî. Hezkirin ne viya wa yanî. Peki Peki em çiqas ji Hezretî Resulullah hez dikin? Çika em destê xwe dêne ser wijdanê xwe. Em çiqas ji Hezretî Resulullah hez dikin? Em ji bo Hezretî Resulullah çi dikin? Îro îro heb jî em nakin. Kê ji me royê 100 car em selewata ser navê Hezretî Resulullah didin? Çend heb ji me yanî? Çend heb ji me em ji bo xatirê Hezretî Resulullah em sedeqaya didin? Em çiqas ji Xweda hez dikin? Em sirf ji bo Xweda em çi dikin? Ji par heta îsal me çi kiriye yanî? Van sahabiya jî yekî bîne Hazreti Ebu Bekir û ê dinê ew ê dawa cenetê bikin, em jî dawa cenetê bikin yanî. Yanî weka ku meriv here mexazeka mezin pir mezin ê mêrik çekî wî heye, mêrik em bêjin di banka de perî wê kredî qartî bi trilyona pere tê de heye. Ez û çend heva jî em diçin kredî qartê me ji xwe tune ye, bi me re 15 20 bexnot heye, em bên em jî hate em ê tişta bikirin. Ji xwe li ba wan zengîn e eyb e ku em bêjin perê me jî heye. Li ba van zatê mezin gelo ji ka em îmana xwe mihafize bikin îmana me çiqas e anî. Em li xwe binêrin li mala xwe binêrin. Em çiqas ji bavê xwe hez dikin, em çiqas ji diya xwe hez dikin. Zilam çiqas ji pîreka xwe hez dike gelo? Gelo pîrek çiqas ji zilamê xwe hez dike? Xwişk û bira çiqas ji hev hez dikin? Em çiqas ji xalê xwe, apê xwe, ji biraziyê xwe, xwarziyê xwe wesayîre meta û xatiya xwe em çiqas hez dikin yanî? Maalesef em ketine dewreka wisa xalê me zengîn me me jê hez dikin, birayê me zengîn me me jê hez dikin, îşê me biqedine em ê jê hez dikin. Em di dewrekî wisa de ne, hezkirin ne ev e, ne ev. Hezkirin ku ji dil û can meriv ji hev dû hez dike. Şair dibê çi Fuzulî hewqa ku aşiqê muhîba xwe ye, eger dibê ku ez mirim, mezelê min îşaret dikin bira henda nebe ji guna Xwedê, ji xweliya cesedê min ku hanê canê me dibe xweliya goştê min, ji wê xweliyê dibê cêrekî çêkin, wî cêrê avê bidin destê xanima min, destê yanî muhîba min, bira ez û wê bi wî awayî bigihîjin hevdû ku ez destê wê paç dikim bi wî awayî yanî. Wî jî razî ye. Hewqa ku kûr fikiriye. Em li eynê gund in em îşê hevdû naqedînin. Em eynê bajar in em îşê hevdû naqedînin ya. Em bi hev re diçin hecê, em bi hev re diçin hecê di eynê tiyarê de ne, em bi hev re xeber nadin. Em li eynê odê ne, otêla eynê odê, em bi hev re xeber nadin, em oda xwe dergişt dikin. Pekî em çûne hecê çi? Pekî em diçin emrê çi? Em diçin camiyê, em diçin camiyê, em berê ava dikin, em derin viyalî li mêj, em derin va filan kes bêr, em berê xwe didin viyalî, em diçin alî dinê li mêj dikin. Pekî em diçin camiyê çi? Em zanibin ku em çi dikin, em zanibin, zanibin. Em satila xwe vala bara binê bînê bîrê nedin. Gava satila ku binê vara be, em bara binê bîrê bidin. Çiqa carek em kaç kirin vala were. Çünkü av nakeve ki ama satil gava sağlam be, em bara binê bîrê bidin, em beni kaç kirin tije av were. Yaxud me misliq îrvê dîwarê xistiye, misliqa tenê. A forse em çiqa royê 5 carê, 100 carê, 1000 carê jî vekin ji av jê nayê. Muhîm misliqa me ku serê wê xortoma gişt avê me vekir av jê hat. Em zanibin em çi dikin, em gune ne. Wellahî em gune ne, em ê hewcê rehma Xweda bin. Ji wê pêştir jî tişkî tune yanî kî gelo çikî xwe biriye wê dinyayê. Ji me nayê ku em baqnotkî pere ji xêra xwe bidin yekî baqnotkî pere em ji xwe yanî bi axlebî ez dibêjim em nadin em bi deyn jî pere nadin hevdû bi deyn bi deyn bi trilyona perê me di banka de heye bi trilyona ez ek olar dibêjim mesela însanekî mislimanek dibêj ka yanî 2 milyara dibe perêm tune. Erê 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 tamam erê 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 tamam ama nade mesela. İnsaniyet ne ev. Em Hezretî Ebûbekir hezkirina Hezretî Ebûbekir û ku ji Hezretî Resûlullah hez dike em ti carî ji bîra nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de. Xweda ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala sihetê têxe canê we, bereketê têke malê we, huzûrê têke mala we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam.